باش خوندەکارین هێژا ئەز مامۆستا حەسەن هەمە ئیرۆ وانەیە 12 جی بەشا دوویەم ji pirtûka zimanê Kurdî refa heftan bibin. Wanê me jî îro pênûsa helbestvanekî wêjevanekî Kurd hatiye nivîsandin behsa beşekî ji jiyana xwe dike. Behsa beşekî jiyana xwe dike. Ji xwe ev helbestvan, ev wêjevan kî ye? Cegerxwîn e. Behsa zarokatiya xwe dike dema ku dayîka wî û bavê wî jiyana xwe ji dest dan li cem xwişka xwe mezin bû. Yanî ew derfetên jiyanê yê xweş cem wî tune bû, neçar bû biçe ber pez gelek bûyer û yanî rewşên nexweş bi ser wî de hatin dema ku li ber pez bû li çolê bû yanî tiştên vî awayî ji me re behs dike. Em ê bêhtir ser waneyê neaxivin, tenê em ê destpêkê bixwînin, em ê bixwînin waneya xwe ka em ê binerin vî helbestvanî çi ji me ser jiyana xwe gotiye. Pirtûkê xwe vekin ser û pela not û siyan, em dest bi xwendinê bikin. Şivaniya min jiyaye ku çawa dê û bavê min serê xwe danîne û li ber destê jinbir û xwişka xwe mame. Lê pirî caran li cem xwişka xwe bûm, carinan diçûm xwendinê lê çi xwendin? Çil pezê mala xwişka min hebû, hin pezê cîranan jî dixistin nava colikê pezê min, carinan jî ez bêkar dimam, min komek ji zarokan çêkiribû, em diketin werzê amûdiyan û me gundor û zebeş didizîn. Carekê em ji diziya werz dihatin û li ser xanî dûbişkekî bi min veda, min deng li xwişka xwe kir ku min derman bike, lê xwişka min got, wey Xwedê bike koremarek bi te vede. Ma tu li çi digerî? Carekê em li ber pez bûn, çend gur hatin me, zivistan e, berf ketiye, me bi kefiyên kopalan gur ji ser pezê xwe vedgerandin. Lê li pey me hatin ta nêzîkî gund kevir di nava berfê de dihatin xuyakirin, lê me berf dikir gulok û bi berkanî li guran werdikir. Carekê şeş heft pez li çolê zan, min nikarîbû nizanîbû çawa ez ê van berxekan hilgirim. Pezê min êrîş kir nava ziyanên xelkê, Xwediyê dixlan hat û gotinên nexweş ji min re gotin, lê çawa ez nasîyim got, hey Xwedê nehiştî, çawa te pez berdaye nava ziyanên gundiyan. Ez giriyam û min got, ez nikarim vegerînim, ev qas birx li stûyê min de ne. Mêrik hat tev xistin nava ebayê min û got, de bide pişta xwe, paşê keniya û got, te hêjî şivanî nekiriye. Pêwîst e berx hemû li şûna wan bi hiştana pezê xwe li wan vegeranda ta ku bêrîvan bihatane. Dema min diziya gundiyan dikir, ji ber ku xelkê Amûdê bavê min nas dikir, dijûn ji mêrê xwişka min re dikirin, lê xwişka min dijûn ji bavê min re vedgerand û digot, yadê ji bavê wî re bidin, çima ji me li Xelîlê reben re dibêjin, carinan diçûm mizgeftê ku bixwînim, lê me ji xwe re henek dikirin û min çavên xwe digirtin û digot, filan mirov bihuştî ye û filan kes wê here dojehê. Hin zarok digiriyan û hin bi min dikeniyan. Medî xwendekarên hêja li gorî xwendina waneyê çawa rewşa jiyana wî ya zarokatiyê nexweş bû, zehmetî, zor û zehmetî bi ser dihatin, xwişka wî lê ne baldar bû, yanî vî awayî ji me re dide xuyakirin helbestvan ku di zarokatiyeke ne pir xweş derbas bû. Lê em dizanin yanî çi kesê ku di rewşeke nexweş yan jî zehmet derbas dibe, dema ku mezin dibe
kesekî afirîner jê derdikeve, kesekî jêhat yan jî zîrek jê derdikeve ji ber ku ew kesê ku her dem di xweşiyê de be, ew kesê ku her dem di xweşiyê de be tu caran mêjê xwe bi kar nayîne ku afrandinan bike. Niha xwendekarên hêja em ê werin ser wateyên peyva hin peyvê me re derbas bû em ê wateyê wan şîrove bikin û ser de pê binivîsin. Destpêkê kefik dibêje ji cihê çemandî yê kopal re dibêjin. Ji cihê çemandî yê kopal re dibêjin. Kopal çi? Kopal amûrek ji bo meşînê ye. Amûrek ji bo meşînê ye. Vî awayî ye. Ev cihê çemandî yan jî cihê qewandî em jê re dibêjin kefik. Em jê re dibêjin kefik. Ji cihê çemandî yê kopal re dibêjin. Ev kefî ye. Em werin ser peyva duyem. Peyva duyem colik. Colik tê wateya dema niha dema ku gelek pez pev re derdixin bêriyê jê re dibêjin ji wan pezan re dibêjin gerî. Ji wan pezan re dibêjin gerî. Lê colik çi ye? Ew çawa em bêjin pezê biçûk in. Pezê ê biçûk ji wan re dibêjin çi? Ji wan re dibêjin colik. Yanî weke şîrovekirin û gorijmer re nivîsandine di pirtûkê de bire pezê biçûk. Werz ji xwe werz ew gor xuyayî diwaneyê de cihê çandiniya yan jî cihê ku gundor û zebeş lê diçînin yan jî lê tê çandin. Amûdê ji xwe ew jî em dizanin bajarekî Kurdî ye yan jî bajarekî herêma Cizîrê ye. Dikeve li Rojavayî bajarê Qamişlo. Dijûn ew jî tê wateya xeber. Dijûn ew jî tê wateya xeber yan jî peyvê nexweş, bikaranîna peyvê nexweş jê re dibêjin xeber. Em werin ser pirsan. Hin pirs me re derbas bûn. Pirs ser waneyê em ê wan bixwînin bersiva wan ser de pê binivîsin. Pirsa yekê dibêje çima nivîskar şivanî kiriye? Çima nivîskar şivanî kiriye? Me got çima ji ber ku destpêkê dayîk û bavê jiyana xwe didistan û li cem xwişka xwe dijiya. Yanî em weke bersiv dikarin bêjin ji ber ku li cem xwişka xwe dijiya û ji xwe pezên xwişka wî hebûn ji ber vê yekê şivanî dikir. Pirsa duyem nivîskar li cem kê mezin bûye? Nivîskar li cem kê mezin bûye? Dîsa jî ew jî nefsa bersivê ye. Digot çi? Ez canan cem xwişka xwe, canan cem jin bira xwe dimam. Lê bêhtir li cem kê me? Bêhtir li cem xwişka xwe me. Yanî weke bersiv em dikarin bêjin li cem xwişk û jin bira xwe. Niha jî werin ser rastenivîsê. Em werin ser rastenivîsê. Îro ceme çi heye? Baneşan heye. Baneşan çi? Baneşan ew jî nîşaneyek tê bikaranîn di nivîsê de ji bo hestê mirov bide diyarkirin. Ji bo ku hestê mirov bide diyarkirin. Çawa hestê mirov di hevokê ku tirs tê de hebe tê bikaranîn, hevokên ku tirs tê de hebe tê bikaranîn, hevokên ku kêfxweşî tê de hebe tê bikaranîn, hevokên ku coş yan jî keljandin tê de hebe tê bikaranîn, her wiha jî di hevokên ku ecbandin yan jî matmayî tê de hebe tê bikaranîn. Hevokên ku tirs tê de hebe tê bikaranîn, hevokên ku em bêjin kêfxweşî tê de hebe tê bikaranîn, hevokên ku
جۆش یانژی کەلژاندن تێد هەبە تێ بکارانین هەروەهاشی هەمووکێن و عەجباندن یانژی ماتمایین تێد هەبە تێ بکارانین. هاژی ئەم وەرن سەر ڕێزمان خوێندەکارین هێژا جەمە ڕێزمان دەما بووری دەما نها و دەما بێ بەریا نها دوانەیە دەهاندا مە لێکەر بر مە بۆ لێکەر ئەو پەیڤاکۆ کارێک یا بوویەرێکی ژمەرە دیار دکە و لێکەرێ خۆر و نەخۆر هەن لێکەرێ نەخۆردون پێکاتی و هەڤەدودانی لێکەرێ پێکاتی پێشگر و پاشگر ئین و ئاندن و پێشگریش خۆمەگۆ گەلێک پێشگر هەن هەمە وانەیە چ دەبوو وانەیە لێکەری دەبوو. مەگۆ لێکەر دەستپێکێ مەدگۆ کارێک یانژی بوویەرێکە کارێکێ یانژی بوویەرێک کار ئەو کاری کۆ مرۆڤ دەستێ خۆ دکە بوویەر ئەو بوویەرێ کۆ دخۆزایێ دەچێت بە ئەو تەفگەرە کە دخۆزایێ چێت بژ دەرڤی کارینا مرۆڤ وەک مینەکدان بێژن باران دبارە باران بخوا بوویەرێک دخۆزایێ دەچێت بە نەب دەستێ مرۆڤ چێت بەش بەرڤەیەکێم چێت بێژن بوویەر. ئەف کار و بوویەرا دلێکەرێدە هەلبەت وێ ددەمەکێ دەبە یان نەها چێ دەبە یانژی بەریا نەها چێ بوویە یانژی وەهین ددەما بێدە چێ ببە یان نەها چێ دەبە یانژی بەریا نەها چێ بوویە یانژی وێ ددەما بێدە چێ ببە. میناک دەما ئەم هەڤۆکێکێ بنویسن ئەز گەهاشتم دبستانی دەماکۆ وانە دەست پێ کرد. ئەم بالا خۆ بدێنێ لێدەکێ ئەم بالا خۆ بدێنێ لەڤەر کار دکود هاتی خویاکردن پەیڤا گەهاشتم ئەز گەهاشتم وێدە مادەم ئەڤ لێکەرە ئینها لەوێدە لێکەرا مە دکیژان دێمێدەیەم بێژن ئەز گەهاشتم مادەم چێ بوویەرێک بەریا نەها چێ بوویە بێژن ئەز گەهاشتم لەوێدەکێ ئەڤ لێکەر دەما چ دەیە دەما بووری دەیە ئەم هەمووکە خۆ بەردەوام بکەن دەماکو وانە دەست پێ کرد لەوێدە دەستپێکردن بنگەها لێکەرێ دەستپێکردنە ئەنبێژن دەست پێ کرد کێنگی دەست پێ کرد بەریان ها دەست پێ کرد دەماکۆ ئەس گەهاشتم دبستانی دەست پێ کرد مادەم ئەوژی کەتی دەما چ دێ کەتی دەما بووری دێ دەست پێ کرد. ئەم وەرن میناکێک دن بنویسن ئەز سێڤەکێ دخۆم بالا خۆ بدێنێ لێدەکێ لێکەرا مە بنگەها خۆدە چی خوارنە ئەمبێژن ئەز سێڤەکێ دخۆم کار و تەفگەر کەتی پەیڤا دخۆم بنگەها خۆدە خوارنە کەتی دەما نەهادە بوویە دخۆم چاوان زان کەتی دەما نەهادە ئەمبێژن ئەز سێڤەکێ دخۆم یعنی ئەز نەها سێڤەکێ دخۆم مادەم بێژن ئەز نەها سێڤەکێ دخۆم وێ دەمێ لێکەرا خوارنێ دکیژان دەمێ هاتی کشاندن دەما نەها دەهاتی کشاندن ئەمبێژن ئەز سێڤەکێ دخۆم. ئەم میناکێک دن هەڤۆکێک دن ئەمبێژن میناک پشتی سێ ڕۆژان ئەزێ بچم مالا داپیرا خۆ بالا خۆ بنێنێ لەوێدەکێ تەفگەر دکود هەیە پەیڤا ئەزێ بچم مادەم ئەو لێکەرێ ئەڤ لێکەرا مە دکیژان دەمێدەیە ئەمبێژن پشتی سێ ڕۆژان مادەم هین ئەف کار نەبوویە ئەف کار نەهاتی کردن هین وێ دەمەک وەرێ وێ ئەف کار تێدا بێکردن مادەم دەمان بێژن ئەزێ بچم ئەزێ هین بچم ئەز هین نەچوومە و نەهاژیز ناچم لێ هین ئەزێ
biçim. Madem em bêjin ez ê biçim wê demê ev lêkera çûnê. Lêkera çûnê ketî kîjan demê de ketî dema bê de em bêjin ez ê biçim. Evin demê me yê bingehîn xwendekarên hêja dema boriyê lêkerekiyan jî karekiyan jî bûyerek beriya niha çêbûye beriya niha çêbûye dema niha karekiyan jî bûyerek ku ana çê dibe dema bê jî karekiyan jî bûyerek ku wê di demeke pêş de çê bibe. Vê awayî xwendekarên hêja em digihêjin dawiya waneya xwe. Spas bo temaşekirinê bimînin bi kêf û xweşî.